Çavan kilka xwe li baka şêrîn bûkê. Dilê bûkê tike tike hema neke zeva paka lezke lezke hadê lezke lê lê bûkê narîn bûkê. Dem baş guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal, dema we bi gul û rîhan bê, ez Aliya Mihemed Bore me û di xelekeke nû ji bernameya Bîranînên Gustîlê. Guhdarên delal, mêvanê me yê vê xelekê ji bernameya Bîranînên Gustîlê, bavê Ebdilselam û diya Ebdilselam. Destpêkê de em bi xêr hatina we dikin. Serçava gelekî bi xêr û silamet û serçava hat ji wê de heta vê de gelekî bi xêr û silamet û serçavê min hatîn ji wê de heta vê de. Gelek em jî spasiya te dikin û xêr hatina te dikin û em hêvîdar em serketî bin. Dîsa em bi xêr hatina we dikin. Bavê Ebdilselam, ji kerema te dikarî xwe ji guhdarên Hêvî FM re bidê naskirin? Belê. Ez bavê Ebdilselamê emrê min dora 67 şiya 57 sala ye. Ev dora sih hinek sala zewicî, 35 sala zewicî. 10 zarokê me hene. Pênc kurin û pênc keçin elhamdulillah. Xwedê waş te re bihêlê. Diya Ebdilselam ji kerema te tu jî karê xwe ji me re bidê naskirin. Navê min Coza Hec Silêman e û ew ka Ebû Selmo ev 57 sala jî zewicî ji gundê Robayê me. Pênc keç û pênc kurkê me hene xulam tê ser ku ew jî cida bûne çûne û ez û vî rebenê hemane. Pîroz be zave xortê Kurdaye Pîroz be bûkê heyva çardaye. Xwestina bûkê dilê hemyaye Qîzik hêjaye gula malaye Qîzik hêjaye gula malaye. Bûkê derabe xemlê girêda Rokê xweyî nas renga tu pêda. Bûkê derabe xemlê girêda Rokê xweyî nas renga tu pêda. Save hêjaye çava li rêda Xortik delal e sazê dilê da Xortik delal e sazê dilê da. Bavê Ebdilselam ji kerema te dikarî ji me re behsa çîroka te û diya Ebdilselam bikê. Destpêkê de çawa çêbû we çawa hevdu nas kir? Xwedê destpêkê de em em li Robariya bûn ew li gundik bûn. Me jî nesîb çêbû Xwedê hez kir em çûne dayê hevdu me hevdu em li hevdu rûniştên bavê min û ciya min behsê kirin. Cavê ye. Ah behsê kirin em rabûn çûne wê dê ji me re ça anî û av dest firavîn çêkir av destê me kir û me hevdu eciband û Xwedê Teala hez kir. Xelas. Wê berê min hol bê mane. Me hînî aswar dibûn, bûk bûn û hevsarê me hînî hat kişandin û me ho sewik çêdikirin û me ho hînî me ho digerandin. Ya me jî ew jî hate darî min, min jê re misîn bê û ça bê qehwe bê û bê mane firavîn xwarin ça xwarin û û ew jî hatine malê û tu bi xêr be min silamet. Xwedê Teala hez kir. Ha Xwedê hez kir û. Çawa milê xwe dihejîne zalimê Çawa dilê me dihelîne li minê Çawa milê xwe dihejîne zalimê Çawa dilê me dihelîne li minê Dîzê me ne golo dîzê ma hino hino Keçkê kurda xweşkîn tine bi ecêba wilo. Belê çi hestê te bûn dema destpêkê de te ew dîtî? Ma çi hestê min re çi hestê min. Şehîm tiştek nebû. Berê mo nizanî bû ka mo çi çike ka mo bê bû herê wê çavê wê çijmokin wê çi. Azar min digot min zanî min digot kay çijmokin min fêd kir yanî min har meyzan fêd kir. Ez hatime min digot yanî ez bûk min zat min digot ka yanî çawa qet bê bûk çawa min nizanî bû. Ez zarok bûm yanî. Î wextî trombêl jî nebûn cêbek hebû bi siwara diçûn. Siwar leyîstên bûk bi dawa de bi siwara bi dawêr tanîn. Belê diya Ebdulselam temenê te çiqas bû dema te hatî xwestin? Di emrê 12 sal bû neket bû 13 bê mana hê ez heqjin nebûbûm. Ez hatime vê ez heqjin bûm. Bavê Ebdulselam dema te çû diya Ebdulselam xwest kesî tu pirsgirêk wer çê nekir? Na ti kes nekir pêşkê de ti kesî deyî nekir. Keyfa me jev re hat û Xwedê Teala hez kiribû keyfa me mebsût hem tev de mebsût bûn. Em jî mebsût bûn ew jî mebsût bûn. Û hez Xwedê Teala hez kir tiştek nebû. Berê berdêlî bû. Hûn berdêlî? Berdêlî ya. Em wa xwe xwe em xwe xwe da wa wa ew dan. Berdêlî me bedilan da bidû. Ew Hoseyne û em Basîne koçer. Kes me heyran diyen awa. Keyfa belaks da. Qenc bûn cavê û maqim mirovatiya û keyfa me jev re hat û hemû pirsav dû dikê ka mo çi keseka ka tu bihê mo çi ka ew yanî wilo. Ev jî me hemû siwar kir paqijî bû baş. Azim. Ew jî qenc bûn ew jî baş. Bavê Ebdulselam şîraniya te hebû? Di şîraniya min nebû. Ne tiştê me bej. Ne ew tişta ew berê şîranî min nebû. Ama eva çawa dixwestin Talha xwe dixwedin û qotik çeqwa dozandin a bû şîranî. Şîranî vê vê nebû. Diya Ebdulselam çi hestê te bûn roja şîraniya te? Xwedê çi hestên bûn jintiya min û dişa min. Hat Xwedê neyê biya min her çi ji min re anîbû jî. Ez anim hatine wê dê û firavîn xwarin çû nizan. Neyê biya min tişta eyn berê min tişt nedibin necav dûra. Yanî hatin weka bêjin em ê çi xelat. Neyê biya min tişt ji min ama ev. Xwedê ka eyn me çi jî xwe kirî. Neyê biya min me çi jî xwe kirî. Hema zan cilkê me paqij bûn û xilas. Lê wextê bû ka niyê qundire me cil ji xwe kirin kirasê xwe fitan. Qundira. Eba bû. Eba. Serrûk. Serrûk. Ew roja û em dikirine cêbê de anîn. Xelkên gî carê cilê lampa min hot dizîn. Cilê zavê yê malbata wî. Bes xwe bê çir kir bere ber malê berbûdiya dibir. Erê wa jî wilo. Cilê hacî hoş ne rût birayê min. Bedlî wî kir dizî bû. Wextê bûkayê de jî vêca rabû berê bûk paya nedibû heta pere nedane wa. Erê. Aliko dara botnino Berjin ziravet Tefi şerino Jbextê meymore Jin qatino Jbextê meymore Jin qatino Aliko dino Dara botnino Berjin ziravet Tefi şerino Jbextê meymore Jin qatino. Ji bajêra delalê dayê tê ji bajêra Qumaş kirîbo gazî bêsêre Ji bextê meymore Elî wek şêre Ji bextê meymore Elî wek şêre. Bavê Ebdulselam dema tu diya Ebdulselam destgirtî tu mewqifê cewaz bar çi nebû? Wextê em dergistî me ama wextê em çê hevdû dîtî me çeqlatê xwe xwarî me hevdû neyt heta roja me hevdû anî. Ji wê pê ve me rojê piştî me anî sê heyve teqrîben sê heyve me wilo. Sê heyve me û me çû me hevdû guhast û me ji binî hevdû nedîtiye. Ew dem me ji vî demî gelekî xweştir bû. Gelekî gelekî xweştir bû, paqijtir bû û startir bû û şiktir bû. Wala aqlê niha cî hingî gelekî cê. Zanî çi dikin niha û weke sicate bi xênî ve dikirin û bûk dikirine pêş de û alem dihat. Nediştin bûnê hevkara min me bûk fetisan. Wî wextî zavê bûk ji xwe re tanî. Niha bûkê ji alemê re dibînî. Tînin rû dikin da tînin di sahê de li alem hemû werî bibînî. Ê law te ji xwe re niha ji xelkê re aniye. Ser qot û çengrût û heta hacî wecî heta heta patka wê xuya dike pîlîgê pişta wê na singê wê heta vêdê xuya dike. Law te ji xwe re aniye me ji xelkê re aniye. Hingê jî gelekî ji niha xweştir bû. Hingê kesî laşê pîreke berê diye bes niha hemû kes dibînî. Hemû kes dibînî. Niha xwe teala dinya hema ax. Her hatî hatî Elî bixêr hatî Xara Ereba hata welatî Xara Swêdiya hata welatî Ji bextê Îdoy kotî bê dibêjin bûne qatî Ji bextê Îdoy kotî bê dibêjin bûne qatî. Tiştek me re çê nebû em neçûne cem hevdû heta me hevdû guhastiya û cil kirîna û cilê berî kilas û xiftan bûn me min negote ta. Diya Ebdulselam çi heziriyê te bûn berî dawetê? Xwedê çi heziyê em jî çûn me ji xwe re cilik kirîn û me hemû tiştê berî bêmane beşgîr me zêr bûn hingî zêrê mezin bûn û çar zêrê kiçik me kirîn û guhar û çî dî qondire bûn cilik bûn sindoqa me vale bû tiştek tê de nebû ma weke nebû herê xwedî çûn me beşgîr kirîn me cilik tişta wê berê weke berê me ew xirad mirad kirîn. Diya Ebdulselam hina te hebû? Hina min nebû. Hina min bes hebû mala bavê min hina nimandin û destê min kirin û telika zavê jî me da û wa jî wilo çêkir. Bê deng bû. Deng bû çete xwedî me kirin. Dengê şixulê pîreka bo naynayê got. Nayê gotin û tilîlî dan û tu bi xêr be selamet. Servanê bêlê çîrîn lê weylê Servanê bêlê çîrîn lo weylo. Mûkî bû nêrîn rakir lê weylê Hemed bû nêrîn rakir lo weylo Yara xweş xewê rakir lê weylê Yara te çi nîşane lê weylê Di hal sing û belana lo weylo. Bavê Ebdulselam şahiya te hebû, roja daweta te hebû? Belê daweta me hebû û daweta me kemançe bû û piyek diroz dixwar direqisîn û wextê bûk hat ez em birine serê bên sê roj bûn em birine serê bên bûk hat me rabû lingê xwe li sefandê da û me şerpikê xwe şikand û zaroka girte fîkî çiqolat meqolat da birên û em mane wilo heta nêzîkî roja dîtê vêce birazav êvarî birazava hatin vêce lêdanek li wan dikirin vay dîtê min ferdî digotin wan min ferdî min ferdî digirtin li wan dan wellahî lêdanek li wan dikirin zanî halê xûnî rehma Xwedê xûnî kavê wan re tavêtin îngî li wan dan bes zava da dileqandin wextê digirtin dizî zava da dileqandin wê dikirin ji dew lingî vê zikê xî ve dileqandin ew li wan dan pere ji wan distan adetê berê bûn erê wallah. Roja ewilî ji daweta te. Te çi dikir? Di roja ewilê me kara xwe dikir û me sewalê xwe cehiz dikir ji bo gurandinê û me cehiz dikir û roja dudê rabû digurandin û çê dikir û cehiz dikir û alem digirtî de dixwar roja tê jî taştê dixwarin û jê pê diserê disa her kes kir çi malê xwe. Me bedlekî zer bibû me bedlê xwe çê kir. Lê te zer bû? Bedlê min zer bû. Çakê zer bû berê xiftan bû. Na pantolon bû. Binde ser de Kelas binde bû xiftan bû çê dikir erebî. Çakê ber ser de bû û desmal û egal bû wî wextî ma xwe zabûtan heta roja roja bûkdarî lê werê. Hecî qurbana yarê wê digo na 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 Hecî mehtacê yarê wê digo na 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 Yar were wê sax bike wê digo sax nakim ji te yar nabe Hecî Rast bûne rast xwe berde Hecî Emrê te nekê me ji heftê jî Devê te de nemaye diran jî Piray beştere ejî weke çate me Rast bûne rast xwe berde Hecî Emrê te nekê me ji heftê jî Devê te de nemaye diran jî Piray beştere ejî weke çate me Diya Ebdulselam Belê. roja şahiya te te çawa derbas kir? Çi hestê te bûn di wê rojê de? Dê hestê min berbûdî hatine. Wê şevê li malê razan û sibê rabûn cilkê me li me kirin. Destê me hina kirin cilkê me li me kirin û pêlavê me li me kirin tiştê me xuradê me tiştê pêk hatine berê û tembêl hat û em digiriyan ciya me ser xwe me ser me digiriyan. Tiştê male bavên bi xwedê nidangî cilê heciyo dizîn, lampa dizîn, xira dizîn. Mûrê wî lê tiştê hev dizîn. Cê hat em kirine têde û ebayê me bi serê me de kir em girî me got kavê me bine kurdî. Wê çi ji me kin yani. Wê bîr nedibî aqlê me ne wekê nebû. Xwedê me nizanî. Cildek parkê şandanê de ji wê qisa were heta peya bila. Kî zanî kapsa bi ser min bêne me xwe faraka. Kî zanî derê mala wextê zanî derê mala zavê. Wece yekê gundiyê me bû hindî min xenit bû hecayê xebeta. Ez pa helmet yekî got em paya neba. Helmetek tê de bû keça em paya neba. Min pê re bû ka Osmanê min ka çiye. Rabû anîm helakine destê te de. Her kun destê min de anîm dîva cilde perge wî min xwe ev çi ne vêce. Xew ne pere ne. Rabû cilda perga min ka çiye. Min zanîbû pere jî çawa ye. Anî cat tenî bû wala Evdê Mihûlekî ye. Pere ku ku ma pere kir destê me de ma pere kir ne destê me de. Wecem anîne xênî de wilo xwe çeper nevedayî bû. Sicayê sicadet vedan lê em ne sicade bû. Hema xanîkê em feqîr bû, mala em feqîr bû. Hema dem kana xênî de alem dat. Ku kamê bûkê bîne. Vêca bi hemeta bûkê alem kê bû feqîr kê zarok bû. Tirsat bû kamê çiqemî. Vallahi. Dawet vêca kemaçe bû û goşt çêkir. Xwedê ala kî bavî ne Hesenok bû. Xwedê nizayek bû. Vêca keçikeke me gundê me hebû feqîrê me nizane erdê sêwê neşikandin. Bijnê basî me. Wê rojê jî xwendan alimê roja dî hatin ser sibeyê ne. Vêca dîsa xwarin wê ser sibeyê dîsa me xwarinê çêdikin. Dîsa xwarin çêkirin. Dîsa roja dî ez kuza sê roja xwarin bû ma çi zanim. Govend di hewşê de rêz bû. Govend bû alem dihat çû. Got ser xêrê bî direqisîn. Got ez kiçik min fêyê dikim got ya Rabbî istehate. Vêca ê bê mana. Hemetek tê cem û bije keza cilkê xwe deynîn mo fêd jî dikê. Mo fêd dikê min jî bîste te mo çiqa edeb dikê. Nuri nurani şemmame buke tu berfu barani dotmame buke şemmam tu bixeyrati şemmame buke tu buke bukani dotmame buke şemmam tu bixeyrati şemmame buke tu buke bukani dotmame buke şemmame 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 buke dotmame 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 buke şemmame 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 buke dotmame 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 buke wi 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 şemmo wi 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 kurbana te şemmo Dî Ebdisselam tu Belê. pêreyê keçik bi temeneke piçûk bizewcê yan Xwedê gelekî nexweş bû. Xwedê xanî xanikê cemidî qarisî molwa deka bû. Hingî berê xelkê çand kolan em çûne ber dere cercera a milê xwe dikişand û me ya bane milê dikişand. Mo feqî bû tişek nebû mo bixwê çiqa zehmet bû. Me çû paleyê melwa. Çik bû zarok bû. Me piştî qirşa me hende qirş danî. Zarokan bû tijî xwe zikê mo berdevê mo pênc piştî qirş danî. Got mo digot çek nanî dew dixwe. Wilo jî em kêrî xwe hatin elhamdulillah. Em ber destê ciyayî û elimîne hemû tiştî. Tanûya, bêjingê, şoxil, tu bêjî çi me dikir. Strana. Strana. Wala dengê min Xwedê dengê min nîne dika strana. Belê Dî Ebdisselam nexwe dikarî ji me re bistrêne. Ez ê bêjim metînê min ê dîl bijara kizim bavê bê kes û bêwara. Kadî çi evdî ji min bêje. Mijarê metîne dar dar nema bi xwîne da. Vallahi zor zanim. Goze ji metînê min o çi eblindî stenabînî. Delalê min o kaxizekî mektûbekî de bişêne dest bixwînî. Wala delalê min o ka tu nexweşî wez nemînî. Wala delalê min o ka tî birîndarî wez hekîmî keza wez nemayî ji we re keza. Xwedê bi zor zanim. Belê saet xweş û dengê dinê bê Metîn lawê te ye. Hey li bê. Metîn lawê te ye. Hey li Quran tîş terf ke ya wala lawê min e. Baş Xwedê wî ji teref hêlê. Dî Ebdisselam çi cudabûn heye di navbera jiyanê de demê berê de û demê niha? Xwedê xatkê gorî berê ji xwe te'b bû û ji xwe îza bû û Xwedê rastî xal û qehr nebû. Xwedê tu çûbana ku dê mo şixul jî dikir mo dihata malê mo dixwe mo şixul nekiya. Aniha zarokot em herê bênekî tu wê rojê ne saxî. Tu bijî niha tê çê derê hewşê tê wê. Xwedê hingî nexweş bû şixul te'b bû lê dîsa dilê mo rehettir bû jina. Tu ji niha tu nikarî derkevî herê dera cîra me ne cî herê wallahî. Bavê Ebdisselam tu çi cudabûn dibînê di navbera dawetê berê de û dawetê niha? Dawetê berê û yê niha gelekî ferqa wan heye. Dawetê berê hemû bi bûn, paqij bûn, ne hevdu rûten nebû, Iraq û bîra wîstka nebû, xesta xweş nedibû pê paqij bû. Yê niha wê wêrka wî de yê xwe bi hebra botra xwe zêde kê û çekê xwe rûtir kê. Hemû bû guneh, hemû bû ezab e. Li wê wextî tiştek nebû na. Na paqij taze star bû. Niha gelekî gunehkarî û ezab e. Ferqa wê ev ha. Ferqa wê ne ew natê de heye û wextê bû ku ew tanî paqij bû. Star bû. Henu xuma dî heta gura dingê wa de bû. Cilkê wa girtî bû, qirke wa girtî bû, desmalê wa hecber pêşe pêşe cihê wa de bû. Desmal ser cihê wa de bû, ne rût bû, xuya nedikirin, ji bînî jî xuya nedikirin. Hingê xêr û bereket gelekî hebû. Hingê xelkê bênda dihiranin got 20 elbij genim ji me re hatine. Têra qûtê wat kir û xwarina wat kir û cilê wat kir, hemû çî wat kir zêde jî dikir. Têra çendiya wat kir. Anha çar qatil mextûra ji min re werin ez ê bêjim wela ma çi hatiye ji min re tişik nehatiye. Ez naşikirînim. Tişik ji min re nehatiye ma çi hatiye. Piştî ev qevî qevî bifiroşim hemû bibe pere wê nîvê zistanê zêde îndar derkim. Ha hingê hingê xêr û bereket niha bêhtir hebû. Xêr û bereket çêtir bû, tazetir bû, alemê alem diqedan, xelkê herekê xwe bi kesî nedikir. Niha yekî feqîr di berengazê derkê de herê dihê weke min wê henekê xwe bê kurê wê he çawa wê he çi. Nabîne xwe teala wilo lê kiriye. Em wilo nabêjin. Bêje insan berê gelekî xweştir bû ji niha. Paqijî. Paqijî hebû. Lakan leeb bû û neyîn hebû û piçikî hinekê rezîltî jî hebû. Lê wellahî niha ji vê lezeta ha xweştir bû. Kesî ne kesî nedihez dî kesî. Ha niha ez her niha matorekê ez bikirim vî kurê vî seqet. Ku ne ne bixwî matorekê siwar bû. Ne bî mator ma kesî dê qîma xwe matora jî nayînê. Kesî dê qîma xwe matora jî nayînê. Xetî kes jî nake jî ew li hesûdî zehf bû. Az birayê min jî min naxwazim birayê min têr bixwe. Bi atû çavê ber destê min bê. Bê çi xwe teala rehmê li me kê. Bêca hemû tijî ser zemên ve ser zemên ve çê bû. Ser zemên ve bû. Dinya wilo lê hatiye. Dinya wilo hingî wê wextî wilo bû û niha hatiye. Demê dî gelekî çêtir bû. 100,000 car şikir ji Xwedê re. Elhamdulillah ji erdê heta ezmana şikir ji Xwedê re. Erê wallah. Ez bêjim da. Ez bêjim şikir ji Xwedê re ku em vî demî de zewicî ne vî demî de. Xelkê em rût nedîtin bes e. Me ji xwe re anî me ne ji xelkê re anî. Em star bûn elhamdulillah û paqijî hebû û çiqa ne xweşikî jî ben nixumandî bû kesî nedît. Kesî nedît. Ya bidîtana roja ser sibehê alem dihate ser sibehê lin mecned û bes kesî nedît. Heta bi wextî bû gundî ji xwe bicî ew tişek adî. Bavê Ebdulselam Diya Ebdulselam ez spasiya we dikim we derfet dayî me derbasî mala we bûm hêvî me jiyana we bi kêf û xweşî berdewam be. Em jî spasiya te dikin serçava hatî gelekî bi xêr û silamet serçava em dixwazin serketî bin înşallah û Xwedê Teala vê dijminî bişkênê em hêvî ji Xwedê dikin Xwedê Teala ab bixê ax û av erdê de berdê xwarê zor spas. Erê wallah em gelekî keyfxweş in û em spasiya te dikin û em gelekî te serbilind in û gelekî keyfa me te re tê û ehle û sehla û serçava û. Dîsa em spasiya we dikin. Belê guhdarin Hêvî FM em gihan dawiya xeleka xwe ji bernameya Bîranîn Gustîlê ta çîrokeke dî û xelekeke dî bimên di xêr û xweşiyê de. Bimên di xêr û xweşiyê de em tev de bimên di xêr û xweşiyê de. Baş.